Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Sêdayê Mala Xeylê Sêrtî dersa 22. Di behsa nexweşiyê qelb de hê berdewam dike dersê me nexweşiyê qelb ku me gotin û dermanê wa jî receteya wa jî ew jî me behs kirin. Dewayê dilazim evin zabt bika sualê ji mahir fuhulan bika. Dewayê lazim yanî dermanê ku lazim in ji bo van nexweşiya ev in. Me got zebt bike wa ji xwe re bigire û sualê ji mahir fuhulan bika. Got te pirsa dînê xwe kir ji alimê zana ê jêhatî ê fehl ê giregir sereka got wî îşî de pêşketîna sualê ji wa bike. Pirsa dînê xwe bê çawa tu ji bo nexweşiyekê wextê got tu çê nexweşxanê tu çê qistexanê textorê pispor zana kîjan bê tu çê wî textorî pirsa dînê xwe jî gote kir ji mahir û fuhûla bika beranê ilm. Li Ebû li ced seyîd û mûdan ji ferzana talîm dana evan. Li bav, li eb û li ced, li bav û li kal û seyîd, serok, mûde yê ku hatiye amanetkirin jê re ji ferzana talîm dana va tişta. Yanî ferz e ku bav ji zarokê xwe re va tişta bêje, kal ji neviyê xwe re zarokê xwe re bêje, serokê hinek kesa ê ku me yek teslîmî wî kiriye, ferz e ku va tiştê dînî ê di bin emrê we de divê ku ji wan re bêjin. Wesî û qeyîm û multeqit musteîr, îmam û xezim salih û destegîr. Wesî yanî wesî dema ku yekî li ber mirinê bê jekî re dibê zarokê min guhdarê wan ba wî ji xwe re dikê wesî yan dibê guhdarê zarokê min ba. Naxwe dibê ku ew însan ji wa zaroka re qenciyê bêjî. Qeyîm ê ku wezîfedarê ser îşekî ye. Multeqît te zarokekî bêxweyî te li deverekê te dît Dibê ku tu va tişta dînî telîma wî bidê de. Musteîr bi emanet te li ser tiştekî bê. Te yek bi emanetî anî dibê ku tu wî bielmînê dînê wî. Îmam serokê qewmekî ji miletê xwe re tişta qenc bêje xezim aqrebayê wî. Anşemin salih insanê qenc. Yani destegîr ên got te destê hineka girtibê divê got tu tişta dînî tu ji wa re bêjî. Ji ew paş gozanî te ev wacîbat tu guh dêre şûlê di mustehsenat. Ji ew paş Yanî piştî vana got te zanî ev wacîbat, te van tiştê wacib teelimîn, îdî tu guhdêra şûlêt mustehsenat. Tu guhê xwe bide wan îşê ê xweşik û spehî yanî ji xeynî ferza te ji nedî hene mustehsen in. Yanî ew jî têne hejêkirin xweşik û spehî ne. Tesewwur di vê alemê de bika. Bi dil û can tu xelaqê wî nas bika. Tesewwurê di vê alemê de, di vê kaînatê de tesewwura bika û bi dil û can xelaqê wî nas bika. Xelaqê wî yanî aferînerê wî yê ku ev kaînat xuliqandiye ji tunebûnî çêkiriye nas bika. Naskirin ew e ku tu qanûn û nîzama wî tu jê re teslîm bibî. Te Allah Teala bi wesf û nîşanê wî Pê xwe çawa dayê naskirin, heq û mafê wî di bidiyê de ha naskirin ew e. Mucerred bike qelbê xwe ji masîwan, li ber wî tunet û bibîne ewan. Mucerred bike qelbê xwe, qelbê xwe virt û bala bike ji masîwa. Yanî ji masîwayê Allah Teala, ji xeyrê Allah Teala qelbê xwe Ji hemû tiştî vala bike. Qelbê xwe ji. Xeyrî Allah vala bike û li ber wî tune tu bibîne ewan. Li ber Allah Teala hemû tiştî weke pûç û tune hesêb bike wilo bi çavekî wilo lê mêzine. Ji fikrê we zikrê xwe xafil meka, recaê we xewfê wî her bika. Xwe ji fikrê û ji zikrê xafil neka. Fikir, her tim Allah Teala bêne bîra xwe, tefekura bika di ayetê wî de, di kaînatê de û ji zikrê wî, bîranîna wî bika, ti carî xwe ji wan nexafil neka û recaê we xewfê wî her bika. Hêviya te jî bila ji Allah Teala hebe û tirsa te jî bila ji Allah Teala hebe. Bila hêviya te hebe ku bê we Allah Teala min efû bike û bila tirsa te jî hebe bê wela ez bêemriya wî nakim, ezabê wî heye, cehnema wî heye. Bila di navbera tirs û hêviyê de bê. Rîayet bike emr û nehyê di wî ku îhsan û lutfê bibînê ji wî. Rîayet bike emr û nehyê wî. Yanî emr û nehyê Allah Teala, emr û fermanê wî, yasaqê wî, qedexeyê wî dîqat bike. Tişta ku emr kiriye bêne cih, tişta ku nehî kiriye xwe jê dûr bike. Ku îhsan û lutfê bibînê ji wî, deqene tu qenciyê, merhemetê, şefqetê tu jê bibînî. De biya wî bike deqene heş te bike, rehmê te bike, şefqetê ji te re bike. Ma yanî niha însanekî ku ji te re qenc û baş bê û yekî ku ji te re ne qenc û baş bê tu wa weke hev li wan dimêzênî. Na. Patronekê, tu patronê şirketekê bê, îşçiyê ku ji te re qenc û baş e û îşçiyê ku li ber te radibê biya te nake tu wa weke hev muamele bar dikî. Na. Dewletek miletê ku jê re qenc û baş bê di emr û fermana wî dewletê de bê welew dewleta zalim jî bê, dewleta kafir û taxûtî jî bê, yek heye jê re îtaatkar e û yek jê re ne îtaatkar e. Dewlet wan weke hev li wan dimêzênê na. Ê Allah Teala jî weke hev namêzênê. Ê ku jê re îtaatê bike cennetê dê wa, ê ku jê re îtaatê neke cehenemê dê wa. Fêmo. Wekî got digel wî tu gavek biçê digel te gelek têt ey multecî. Wate got digel Allah Teala baskî Allah Teala tu gavekê herê ew ê digel te gelekî werê. Yanî tu qebzekê tu baskî Allah Teala ve here wê Allah Teala gelekî baskî te ve. Tu bostekê herê ew ê zîraekê baskî te ve werê. Hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam jî wilo dibêje dibê Ebdê min got bostekê baskî min be werê ez ê zîraekê baskî beyim. Ew zîraekê werê ez ê her du mila baskî werim. Ew bi meşê werê ez ê bazdan baskî beyim. Yanî mana wê çi ye? Haşa ne ku Allah Teala ji weke me ya wilo diçe û tê yanî dimeşê. Nebûyê meqsedê. Yanî tu bostekê tu baskî Allah Teala ve herê tu îtaatê jê re bikê tu îbadet bikê wê Allah Teala zêdeyî wê zêdeyî wê qat qat wê rehmê li te bikê û ji te razî bê. Manê wê ew e. Di nefsa xwe de jî tefekur bika, ji avek tu neçêbûyî lec meka. Di nefsa xwe de jî, di bedena xwe de tefekurê bika, tu ji aveke tune, ji tilopek ava bêqîmet tu çêbûya, naxwe lec meka. Mucadele û muqersiyê bi Allah Teala re û bi dînê Allah Teala re neka. Elhamdülillah. Wekî got digel wî tu gavek biçê, digel te gelek têt eya multecî ey multecî. Di nefsa xwe de jî tefekur bika, ji avek tu neçêbûyî lec meka. Mucerred bike qelbê xwe ji masîwan, li ber wî tune tu bibîne ewan. Ji fikrê û zikrê xwe xafil meke, recaê û xewfê wî her bike. Rîayet bike emr û nehyê di wî, ku îhsan û lutfê bibînê ji wî. Wekî got digel wî tu gavek biçê, digel te gelek têt ey multecî. Di nefsa xwe de jî tefekur bika, ji avek tu neçê bûyî lec meka. Wa axiru da'wana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.